هەلبژارتن لە عێراقی و هەرێما کوردستان و کارڤدانên waniyên navxwî û nîvdewletî nav û nîşanên nêrûnişneka taybet bûn li Zankuya Newrûz ku têda Komîsyona Serbexûya Helbîjartinan Ofîsa Dûkê edgel mamosta û xwînkarên zanîngehê çend xalekên girîng behs kirin û têda serinc û têbînî êxistine berçav. Mel Parêzgeha Dûkê pîtiriş heftê û êkî sadê me xelkê Parêzgeha Dûkê tinê bû dengdana giştî mêtûmarkin ji wî dengdana taybet. Ev hat nevegastin bû sicila helbijardina ya 2018 ve di kevî de karî ev sistema nêbayometrî bû helbijardinê dibêtin wê rêja xutûmar kirî bû Dûkê Hevlêr û Silêmanî hemî parêzgehên diyên Iraqê ku heta nehî 11 xutûmar kirî lê de karîna piştîngî bi intixabatê dîv da heger intixabatê li 12 bûn eger wade hata guhartin bêgumendî Komîsyona Karê xwe sekedin bûndî ku evê wedî dirêjtir lê bikedin. موضوع بکارینانا سیستم الکترونی میکانیزم الکترونی برای من گلک باشا چکول بره رجا تزویره و رجا يعني کارت کرنی دنگادا دیگلک کیم بید بله هدی سات بیجم شو لکی باش بید ویت ام خرتو ویا خو برهف کین ام خرتو ویا خو باش کین ایک هلوست تراستا وان هلبجاردنی کودی مستقبلا سر عراق دا اینا کرن. Wisa piştîniyar hatiye kirin ku rêkefti 15 sala bêt helbîjartinên civata nûneran li Iraqê û Herêma Kurdistanê bêhne encamdan û bo vê mebestî jî çend amîr û sindoqên pêşkevtî dihêne danan. Ji amajepêkirinê ye û li parêzgeha Dûkê nêzîkî 800,000 welatiyan mafê dengdanê heye û niha jî tûmarkirina bayometriyê ya berdewam e. Nijar Mihemed Kursad News Duhok.